Bi rojana ku evîndar amadekariyên çardeh Sibatê roja evîndaran dikin. Li gorî lêkolînan, piraniya evîndaran îsal ji ber koronavîrus û qedexeyên sînordarkirî diyariyên xwe birêya înternetê dikirin. Li dikanên gulfiroşan her çiqas kelecana berê nemabe jî evîndarek û gul û diyariyan distînin hene. Gulfiroş Gökhan Büçkev got li gorî salên berê karê wan ji sedê pêncî kêm bûye. Gelecekler muhtemelen akşama doğru. Ji ber koronayê gelek welatiyên ku ditirsin ji derva diyariyan bistînin berê xwe didine danûstandina online. Divê pêvajoyê de karê me ketiye newekî berê ye. Lê belê dîsa jî evîndar ji evînên xwe re diyariyekî distînin. Li ba gulfiroşan li gorî her bütçeyê gul û diyarî tên peyda kirin. Bihayê gulan ji 10 lîreyan dest pê dike. Lê baxê gulan heta bi 500 lîreyê jî diçe. Evîndarek û telefon, kompûter û diyariyên elektronîkî nas tînin berê xwe didin gulfiroşan. Serokê Komela Gulfiroşên Diyarbekirê Aziz Canlı dibêje, ji ber ku dawet nayên kirin, kargehên nû nayên vekirin, karê wan jî gelekî ketiye û çavê wan lê ne ku roja evîndaran hinekê bazarê geş bike. Hazırlıklarımız tamam, yarını bekliyoruz. Me amadekariyên xwe kirine. Her çiqas rewşa aboriyê xirab be jî em hêvîdarin ku dê evîndar diyariyan bistînin. Lê wekî berê welatî ji bo dawet û vekirina kargehan diyariyan nakirin. Em jî neçarman ku bihayên diyariyan hinekî zêde bikin. Biya min herkes dikare herî kêm gulekî jî bikire û dilê evîndara xwe xweş bike. Li gorî daneyên ku rêveberên kompanyayên ku biriya înternetê danûstandinê dikin didin, ji ber çardeh Sibatê roja evîndaran danûstandina biriya înternetê ji sedê heştî zêde bûye. Dikandarên gulfiroşan dibêjin, ji ber koronavîrus û qedexeyên sînordarkirî piraniya evîndaran danûstandina xwe biriya înternetê dikin. Ev yek jî bandoreke neyînî li karê wan dike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.